Ji bernameya Roniyar dema we xweş be bînerên me. Yek ji qadên herî girîng ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê li ser hatiye avakirin û jinan pêşengtiya wê yekê kiriye qada perwerdeyê ye. Ji mamosteyên nemir Şehîd Viyan Amara ta bi Zozan Yûsif û Yusreyan mamosteyên jin di oxira parastina sîstema perwerdeyê ya pirzimanî de canê xwe jî feda kirin. Di bernameya xwe ya îro de em ê ji we re behsa rola jin di qada perwerdeyê de bikin, her wiha xebat û têkoşîna jinan di vê qadê de, her wiha astengiyên ku mamosteyên jin rastî wê tê, em ê behsa vê yekê bi mêvanên xwe re bikin. Mêvanên me li stûdyo Semîre Hacî, em endama Komîteya Jin a Desteya Perwerdeyê ya Bakurrojhilatê Sûriyê, tu bi xêr hatî. Ser sera û ser çavan. Gelek spas. Her wiha Nisrîn Omar, endama Komîteya Jin a Desteya Perwerdeyê ya Bakurrojhilatê Sûriyê, tu jî bi xêr hatî. Saxbî. Gelek spas. Mamoste Semîra em ê ji gel te dest pê bikin. Eger em li hinekî li ser qada perwerdeyê ya Bakurrojhilatê Sûriyê rawestin, gelo roleke jinan ya çawa di vê qadê de heye û jinan çawa karîbû xwe di qada perwerdeyê de pêş bixin? Bi rastî wek hûn dizanin û her kes jî zane ku dîroka jinê pir dirêj e di vê şoreşê de û rola xwe di hemû saziyan de girtiye. Yek ji wan a sîstema perwerdê. Em dikarin bêjin Cihê xwe li xeleka herî biçûk girtiye, wek hemêzgeh û bexçeyên zaroka, tê de rêveber e, mamoste ye, alîkar e, dayik e. Di hundirê dibistana de dîse mamoste ye, rêveber e, berdevka xweser e. Di nava rêveberiya bajaran de wek hevserok e, di gelek komîteyan de kar dike, komîta perwerdê, ya şopandinê û her wiha heta bigihê peymangeh û zaningeha cihê xwe di beşdariya wêna di pêşxistina minhacan û bernameyên fêrkirinê de heye. Çawa xwe pêş xistiye yan jî çawa xwe pêş dixe di riya perwerdê de ye. Perwerdê ê fikrî, ê meslekî, em bêjin lîkolîn, pisporî yên girtî jî û yên vekirî jî. Her wiha di riya semînera de, di riya xwendina pirtûka re, di riya sentîzyona de, di riya çîrokê ku ew dixwîne û dinivîsîne û her wiha her çalakiyên ku girêdayî fêrkirinê û perwerdê ye. Mamoste Nisrîn da ku bi awayekî bandor û wekhev beşdariyên cuda yên jin di perwerdeyê de çêbibe, saziyên perwerdeyê xwe dispêrin kîjan mekanîzmayan? Helbet saziyên perwerdeyê xas partin mekanîzmaya ku li ser fikr û felsefeya Rêber Apo ê Netewa Demokratîk rêxistin kirin. Wê fikr û felsefeyê ku tê de wekhevî heye, hezkirin heye, parvekirin heye, ferq û cudayî tune ye, pir rengî heye, pir zimanî heye. Mafê her kesekî ku bi zimanî dayikê perwerde bibe, xwe li ser vê bingehê bi rêxistin kir jinan di der sîstemê perwerdeyê de. Çi dendir dibistana de dibe, çi dendir saziyan de, saziyên perwerdeyê de dibe, dendir peymangeha de dibe, di komîteyê de, di her deverekê de. Lê van demên dawî de êdî mekanîzmaya karê jin dendir desteyê perwerdeyê de hat avakirin û êdî jinê karî perwerdeyê xwe li ser wê mekanîzmayê dameşandin. Ew mekanîzmaya jî ji dibistana dest pê dike. Di hundir her dibistanekê de berdevkê xweser tê erkdarkirin. Ew berdevkê xweser di hundir wê dibistanê de bi karê jin re mijûl dibe. Bi xwendekarên jin re mijûl dibe, yên keç re mijûl dibe. Kar û xebatê jin di hundir dibistana de bi çi awayî tê meşandin, li kêlek wê astengî, zehmetiyên ku bi wan re rû bi rû dimînin, li ser wan ser wê yekê yanî nirxandinê dike û pê re mijûl dibe. Heftê carekê tekmîlên xweser di hundir dibistanan de tên girtin, çi ji mamosteyan re dibe, çi ji xwendekaran keç re dibe. Di hundir wan tekmîlan de nîqaşên wan li derbarî kar û xebatê wê hefteyê ku hatî meşandin, astengî, pirsgirêkên û zehmetiyên ku rastî wan hatine, di wan tekmîlan de hewl didin li çareseriyê bigerin. Piştî wê êdî heyvê carekê civînên mehane jî di hundir dibistanan de civînên xweser tê lidarxistin. Eynî dem de dîsa bi karî xweser tê di hundir wan civînan de tê nîqaşkirin. Zehmetî, astengî, destkeftiyên ku dest xistine, serkeftinên ku qezenc kirine di wê heyvê de li ser wê yekê di hundir wan civînan de tê nîqaşkirin. Her wiha li kêlek wê pêşniyarên ku tên kirin û li kêlek wê çareseriyên ku tên dîtin tên pêşkêşkirin. Piştî wê êdî derbasî rêveberên dibistan dibin. Di her kantonekê de di rêveberên dibistanên bajar hene. Êdî rêveberiyên berdevkên xweser ên dibistanan derbasî rêveberiyên dibistanan ên bajêr dibin. Li wir jî heyvê carekê civîn tên lidarxistin. Helbet bi rapor derbas dibin. Di hundir wan rapora de nîqaşê karî jin di hundir dibistanan de tê çêkirin û derbasî civînê dibin. Dîsa eynî tişt pê tê nîqaşkirin karî jin zehmetî astengiyên ku rastî wan hatine. Piştre êdî ew derbasî desteyê perwerdê û fêrkirinê ê kantonê dibin. Her kantonek heyvê carekê ji rêveberiyên bajaran re ji berdevkê xwe ser e civînên li dar dixe. Di hindir wan civînan de dîsa karî jin di hindir dibistana hindir bajara de hatiye lidarxistin, tê nîqaşkirin, zehmetî, astengî, semînerên ku hatine dayîn, kampanyên hişyariyê ku hatine lidarxistin li ser wê yekê tê nîqaşkirin. Her wiha li kêlek wê çareseriyên guncaw tên dîtin û tên pêşniyarkirin. Piştî wê êdî her kantonek êdî li Bakur Rojhilat Sûriyê heyvê carekê civîn tê lidarxistin. Rê berdevkên komîteyên jin ên di desteyên perwerdeyê ê kantona de jî derbasî wê civînê dibin. Helbet ew jî bi rapor derbas dibin. Di hindir wan raporan de nirxandina heyvekê yên bajara ên di hindir dibistanan de hatine kirin, zehmetî, astengiyên ku hatine dîtin derbasî wê civînê dibe. Hewl didin li çareseriyên guncaw bigerin û pişniyarên xwe dikin û di eynî dem de salê carekê jî civîn tên lidarxistin çi di hindir rêveberiyên çi di hindir desteyên perwerdeyê de be çi di hindir ser astî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Li ser vê bingehê jinê karî perwerdê bi rêxistin kirin û dameşandin. Belê. Mamoste Semîra di nava xebatên perwerdeyê de Jin rastî zehmetiyên çawa tên him ji hundir him ji derve helbet di her qadekê de dema ku xebat û têkoşîn were kirin zehmetî jî hene. Di vê qada perwerdeyê de jin rastî çi zehmetiyan tên? Bi rastî jin gelek zehmetiyan dikişîne di hundirê civakê de. Wek neqebûlkirina wana ku ev jina ya kesek karmend be ji dervê malê kar bike û eynî demê de jina malê be û zarokê xwe xwedî bike. Ferq û cudahiya di navbera keç û xortan de dibînin. Neqebûlkirina wan ku ev keçaya xwendina xwe bi dawî bike û bigihîje astekê mezin û bilind wek zanîngeh û peymangeha. Jin wek em bêjin jin wek kesayet taybetmendiyek wê heye. Ji ber ku bi rola jin jî radibe û bi rola mêr jî radibe. Ji ber vê yekê barê li ser milê wê na girantir e rastî. Lê di rewşan ku niha em tê de jina mamoste bingeha civakê ye. Ji ber ku li ser li ser milê wêna nifşek radibe bi çand û exlaq û perwerde. Ji ber vê yekê Rêveberiya Xweser di hemû hereman de bexçeyên zarokan û hemêzgeh vekirine da ku alîkar bin bi vê jina a karmend be. Belê. Mamoste Nesrîn em werin ser destkeftiyan. Helbet tevî van zehmetiyan destkeftî jî hatine destxistin. Jinan di qada perwerdeyê de destkeftiyên çawa bi dest xistin û gelo mînakên jinan hene ku wekî modelên îlhamê hatine dîtin? Belê. Zehmetî zatê gelek zehmetî jin rû bi rû pê re dimîne û heta royê îro jî ew zehmetîna berdewam in. Mînak meselen destpêkê mafê jinê tune bû ku di der sîstemê perwerdeyê de cî xwe bigirta ke wek karmend yên din ke wek mamoste yên din ke wek xwendekar derbasî dibistana bibe. Heya niha jî li hin deveran ên wê tişta em hîn jiyan dikin. Keç demê digê refî şeş ji dibistana tê qutkirin nameşe derbasî refên amadehî an jî ên navîn bibe. Lê ema di van demên dawî de me destkeftiyên wiha jî qezenc kirin. Êdî mafî jinê heye ku di dibistana de bixwîne. Mafî jinê heye ku derbasî peymangeha bibe. Mafî jinê heye ku derbasî zanîngeha bibe. Di hundir wan zanîngeha de bixwîne, derçûn der biçe. Her wiha li kêlek mamosteyan kar bike. Cihê xwe di hundir rêveberiyê de bigire, di hundir saziyan de bigire. Yanî destkeftiyên wiha me qezenc kirin. Îro jin di hundir her saziyekê de cihê xwe digire, di hundir her karê rêveberiyê de cihê xwe digire. Mînakê wê jî em dikarin bînin ziman Şehîd Viyan Amara. Şehîdê ziman bû, ji ber mamosteyek bû. Ji bo ku parastina zimanê dayikê bike helbet têkoşîn da meşandin heya ku gihîşte asta şehadetê. Her wiha Şehîd Zozan Yûsif di eynî dem de wê jî yanî ji bo sîstema perwerdeyê bide pêşxistin helbet ew jî gihîşte asta şehadetê. Her wiha Şehîd Yusra û mînakên jinên cuda jî hene heya rojê îro cihê xwe dindir sîstemê perwerdeyê de girtine û hewl didin sîstemê perwerdeyê bidin pêşxistin û nifşekî azad ku fikir û felsefeya netewa demokratîk bidin avakirin. Mamoste Semîre heya kîjan radayê jin di sazî û dezgehên perwerdeyê de beşdarê biryardayînê dibin û gel û derfetên wan ên rasteqîn hene ku cihê rêveberiyê bigirin? Heya astekê pir mezin jinê cihê xwe girtiye di hemû saziyan de û dezgehên perwerdê de û cihê xwe di gelek ofîsan jê girtiye yan hemû ofîsan girtiye mîna lêpirsîn, zagonî, perwerde, çavdêrî, nîvisgeha a nîvisgeha veguhestinê. Heya kîja re tu dibêje ino derfeta wê ya rasteqînê heye. Dikare cihê xwe yanê di rêveberî de bigire gelo an na jin di qada perwerdeyê de? Heger ez dibêjim heger cihê xwe yê rasteqînê gotin nebaya ji sala 2011 de heya roja îro ev qas kar û xebat ne li ser milê wê nabû û di hemû saziya de jî kar nedikir û anî ser ziman berî ana mîna şehîd Viyan Amara şehîda ziman bû, şehîda azadiyê bû. Li azadiya jinê digeriya û rastiya jinê digeriya û giringî bêtir dida perwerdê rastî. Belê. Mamoste Nisrîn, gelo ti bernameyên perwerdeyê ji bo jinên di qada perwerdeyê de hene û ev bername çawa dikarin jinan bi pêş bixin? Helbet bernameyên taybet ji bo pêşxistina asta jinê hene. Ji destpêka şoreşê Rojava ku sîstemê perwerdê dest pê kirî, jin rojane di perwerde re derbas dibû. Jin di zivistanê de mamoste bû lê di havînê de jî xwendekar bû. Di havînê de derbasî perwerdeyên çi li ser materyalan dibû, çi li ser branşa dibû, çi perwerdeyên bîrdozî, çi perwerdeyên meslekî. Di van perwerdeya gişta de jinê cihê xwe digirt. Helbet ev jî bandoreke pir mezin li ser pêşxistina astî jinê kir û heya rojê îro jî ev perwerdana berdewam in. Yanî perwerdeyên taybet ji bo jinê hene, perwerdeyên xweser Em vê dibên yên girtî yên vekirî jin cihê xwe tê de digire û jin ji bo ku astê xwe pêş bixîne û vê pêşxistinê ast bandorê li ser astê xwendekar û vê nifşî ku kê bê avakirin jî helbet wê bike. Mamoste Semîra, malbat û civak çawa li xebat û têkoşîna jinan di qada perwerdeyê de digirin û gelo di salên dawî de ev nêrîn hatiye guhertin? Bi rastî malbat û civaka herêmê ne yek ol e, em dikarin bêjin ne yek ol e, ne yek çand e, ne yek ziman e. Ji ber vê yekê wê nerînê wan jî cuda bin ji hev. Mînak gundewarên pêkhateyê ereb nerînê wana di karê jinê de cuda ne jê pêkhateyê kurd. Ew gelek caran keçên xwe ji xwendinê qut dikin di qonaxa seretayî de û wek çandekê li cem wana heye dibêjin ev keçaya tenê divê li malê be. Mêr bike, zaroka bîne û karê malê bike. Lê ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rastî ev nerîn bi giştî hatiye guhertin li cem her du pêkhateya jî. Ji ber ku li ber çava ye rastî li hemû saziyan cihê xwe girtiye û em dikarin bêjin rêjeya wêna gihaye 80% ku kar dike li hemû saziyan. Mamoste Nisrîn, beşdariya jinan di perwerdeyê de heya kîjan astê Bandorê li pêşxistina muradîfeta yan jî minhaca dike bi taybet ên têkildarî têgînên wekhevî, nasname û ziman. Belê. Helbet ê herî zêde wekhevî di dema şandin di nava civakê de jin e. Ji ber em dizanin dîrokî jinê diyar bû. Ê ku pêşengtiya civakê dikirî û wekhevî dixistî nava civakê ew bû. Fe ji ber wê bandorek pir mezin li ser minhacê dike. Ji ber jin di hundir dibistanê de cihê xwe digire wek mamoste. Demê ku vî xwendekarî perwerde dike helbet bi minhac re dimeşe. Di wê demê de demê minhac di dawiyê salê wî minhacî dinirxîne. Di hundir wê nirxandinê de çi kêmasiyên ku hene an jî çi pişniyarên ku hene jin dikare nêrînê xwe derbarî wê yekê de bide, derbarî têgehên weke wekhevî ku di hundir minhacek li ser fikr û felsefeya netewa demokratîk hatibe avakirin divê wekhevî di hundir minhac de hebe. Di eynî dem de Di nasname ji ber mirov bi nasnameyê xwe tê diyarkirin. Her her wiha di zimanî dayikê. Yanî ê herî zêde zimanê dayikê dide parastin jin e. Di eynî dem de jin hewl dide yanî vê mamosteyê jin hewl dide ku parastina vê nasnameyê bike ku her pêkhateyek bi zimanê dayikê xwe perwerdê xwe bîne. Ve ji ber wê yekê demên ku perwerdê dide meşandin, têbîniyên ku hene derbarî minhac de, pêşniyarên ku hene dikare nirxandinê xwe di wê derbarê de bike û pêşniyarên xwe ji komîteya minhaca re rake li kêlek wê guhartin werin çêkirin. Em dibînin jî destpêkê sîstemê perwerdê hatî avakirin heya rojê hîro her çend sala yanî guhartin di hundir minhacê de tê çêkirin. Sedemê wê çi ye? Ji ber nêrîn tên derxistin, ji ber têbînî derdikevin. Demê wê têbînîna derdikevin nêrîn tên pêşkêşkirin, pişniyar tên kirin, hewl didin minhac tê de guhertin çêbikin. Îsal me dît minhacî çar refa hat guhertin, minhacî refî yek, ê çar, ê heft, ê refî deh. Salên din wê refî du were guhertin, ê refî heşt were guhertin, ê refî 11 û her wiha salên dîtir jî yên din ê were guhertin. Ji ber wê bandorek pir mezin li ser vê yekê rolî jin yanî rolekî girîng di hundir vê yekê de heye. Belê. Mamoste Semîr em dîsa werin gel te. Di navbera bajar û gundewarên Bakur Rojhilatê Sûriyê de gelo cudahî di rêjeya beşdariya jinan de heye û eger hebe sedemên van cudahiyan çi ye? Helbet dema çand û çand çanda her bajarekî ne yek be wê cudahî di rêjeyê de jî hebe. Em bêjin bajarê ku narîneke kêm li jinê dinere û nahêle ku kar bike yan jî xwendina xwe bi dawî bike. Nerîna wêna kêmtir e, rêjeya wê kêmtir e ji wa bajarê ku nerxekî û qîmetekî dide jinê. Sedema wê çi ye? Em dikarin bêjin hişmendiya desthilatdar e, fikra zikorî ye. Dîs dubare bikim, ew wek nerîn yanî li jinê dinerin kesekî kêm e, nikare gavekê bavêje, ne xwedî biryar e, nikare xwendina xwe bi dawî bike. Tenê li malê be û zarokê xwe xwedî bike û li mala xwe be. Belê. Mamoste Nisrîn ji bo xurtkirina rola jin di perwerdeyê de gelo ti planên we hene û gelo rênameyên nû hene ji bo misogerkirina beşdariya jinê ya ku berdewam bike? Planên nû helbet wê hebin ji ber sîstemê perwerdê her tim divê di guhertin û veguhertinê de were yanî pêk anîn. Ji ber her guhertinek bi xwe re serkeftinekê jî tîne. Niha îsal êdî me dest bi avakirinê meclisê perwerdê kir. Di der wan meclisa de jî helbet jin cihê xwe tê de digire. Di vir de jin dikare rolê xwe hîn bi awayekî pêşketîtir bilîze. Yanî jin dikare di vir de xwedî biryar be, jin dikare di derê de hîn zêdetir xwedî nêrîn be. Li kêlek karî ku dike di hundir dibistana de, di hundir desteyê de, di hundir komîteyan de jin îro dikare di hundir meclisê de jî cihê xwe bigire û li ser vê yekê jî karî sîstemê perwerdê bide meşandin. Di eynî dem de di hundir komîna de jî êdî biryar hat derxistin ku jin derbasî komîna bibin. Di hundir di komînan de jî bi rolê xwe rabin ji ber ê ku civakê bide pêşxistin yanî komîn e ji ber civak ji komînê dest pê dike. Demê îro mamosteyên jin derbasî komîna bibin bi civakê re mijûl bibin helbet wê rolê rolekî girîng di wê yekê de di pêşxistinê astê civakê de jî bilîzin helbet pêşxistinê astê mamoste de jî. Belê. Mamoste Nisrîn rengê perwerdeyê di hundir biborîn mamoste Semîra. Rengê perwerdeyê di hundir baxçeyê zarokan de bi taybet di sîstema karê jinê de çawa tê bikaranîn? Em dikarin hinekî behsa baxçeyên zaroka bikin. Bi rastî li hemû herêma hatiye avakirin. Pêşwaziya zarokan dikin ji temenê sê salî heya pênc salî tê de perwerde dibin. Ji ji hemû aliyan de em bêjin zimannasî, wijdanî, civakî, mamoste tê de gelekî alîkar e bi va zarokan re. Wa himêz dike, bi dilekî nizm wan fêr dike. Tê de perwerdê distînin, bi perwerda wan a tê de cuda ye ji ya dibistana ji xwe. Tê de di riya lîstoka re, di riya macûnê, di riya kaba re tê de fêrî her tiştî dibin di hundirê wê bexçeyê de. Belê. Mamoste Nisrîn, di heyama kêşeyên siyasî û aborî yên ku herêm tê re derbas dibin, ev rewş bandor çawa li jinê dike bi taybet di sîstema perwerdeyê de? Helbet kêşeyên aborî û siyasî bandoreke pir mezin li ser karê jinê di hundir sîstemê perwerdeyê de dike. Rewşê me diyar e jî em gî dizanin herêm di rojane di şer û pevçûnan re derbas dibe, di topebaran re derbas dibe. Ev vê yekê bandor bandoreke pir mezin li ser derûniyê jinê kir ku jin dika demê li bandor li ser derûniyê were kirin helbet wê derûniya derbasî nav kar jî dibe. Jin nikane bi awayekî rast karî xwe bide meşandin. Mesela mînakê wê demê ku şer li deverekê were kirin dibistan tên girtin. Demê dibistan hatin girtin mamoste li malê rûdinin. Demê mamoste li mal hat rûnişkandin helbet derûniya wê hinekî lawaz dibe. Fe pêwîstiya wê bi çi heye? Bi moralê heye. Wê morala demê ger jin dernekeve kar nede meşandin helbet wê wê morala wê ji ku derê were. Fe di eynî dem de demê şer û alozî hebin em bên çûn hatinê mamoste ji kar re. Hin cara mesela mazot qut dibe. Mazot qut bû wesaîl neqil nikare karî xwe bike. Ji ber wê jin astengiyan dikişîne demêkê here biçe cihê kar an biçe dibistanê. Ev yek jî dîsa bandorê li ser derûniya mamoste dike. Demê mamoste di alî derûnî de nerehet be nikare bi erkê xwe di hundir dibistana de jî bi awayekî rêk û pêk bi awayekî baş pêk wîne. Di eynî dem de demê şer li deverekê tê kirin dibistan tên roxandin an jî tên xerokirin. Wê çaxî demê xwendekar an mamoste derbasî dibistanê dibin wê cîhan ne cihekî guncawa ji bo perwerdê. Ev yek ji dîsa bandorê li ser kar dike, li ser sîstemê perwerdê dike. Jin nikane bi awayekî rehet demê cih ne ne guncaw be ji bo perwerdê jin nikane bi awayekî rehet karî xwe bide meşandin. Kêlek wê demê hewa hebin ezemet yan jî alozî aborî hebin ev yek daronî yanî deroniyê jinê zeîf dixe ev yek bandorê li ser malbetê rewşê malbetê jî dike. Rewşa malbetî demê jin di hundir malbetê de ne rehet be nikare jin bi awayekî baş di hundir karî xwe de jî karî xwe bi awayekî baş û xurt bide meşandin. Ev giştî bandorê li ser yanî karî jin dike di hundir sîstemê perwerdeyê de. Vê yekê yanî hejmarek ji xwendekaran meselen ji ji xwendinê qut dibin an ji xwendinê dûr dikevin. Meselen îhtiyacê bi çi dimînin û biçin kar bikin ji bo ku rewşê xwe yê aborî pêş bixînin. Ev giştî jî yanî dibe sedem ku lewastiyek têkeve hundir sîstemê me yê perwerdeyê. Fe ji bo wê yekê yanî em bi hêvî dikin ku yanî em bên çi dewletên navneteweyî hene ku li hember vê şerên ku li ser herêmê tên kirin li hember wê yekê bêdeng nemînin ji bo ku vê nifşî ku kê were avakirin ji vê zêdetir hîn belav nebe û winda nebe. Belê mamoste Nisrîn di dawî de eger tu dixwazî gotinekî bêjî. Belê em spasiyê bernameyê dikin ji bo ku vê derfeta dan ku em werin rolê jinê di hundir sîstemê perwerdê de bidin nirxandin. Her wiha hêviyê min ji her malbetekê heye ku xwendekarê keç bide pêşxistin ji bo ku derbasî perwerdê bibin an jî derbasî dibistana bibin ji ber Civak bi riya jinê tê avakirin û tê pêşxistin. Demê ku jin ne pêşketî be, jin nazana be helbet wê civak jî ne pêşketî û nazana be. Ji ber wê hêviyê me ji her civaka ji her civakekî ji her malbetekê heye ku vê derfetê li hember keçên xwe bide vekirin. Belê. Mamoste Semîra tu jî eger dixwazî gotinekî pêşkêş bikî dawî de. Ez dikarim bêjim azadiya welatê min buhatir e ji her tiştî. Û avakirina welatê min jî bi azadiya jinê û xwîna şehîda ye. Em bi hêvî ne ku rojên bên xweştir bin ciyên a. Di dawî de em spasiya te dikin û spasiya qenala Rojava TV dikin û hemû tîmên ku tê de kar dikin û ku we ev derfet da me û spas ji bo we jî. Gelek spas. Semîre Hacî, endama Komîteya Jin a Desteya Perwerdeyê ya Kantona Cizîrê, em te spas dikin ji bo beşdariya te. Gelek spas ji bo te jî. Her wiha Nisrîn Omer, endama Komîteya Jin a Desteya Perwerdeyê ya Kantona Cizîrê, em te jî spas dikin. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê bînerên me li vê derê em digihîjin dawiya bernameya xwe. Bi xatirê we.